روش باش gelek ez ji me re nivîsînin dibêjin çima tu dibêjî li malê bi zarokên xwe re bi Almanî naax. Ev gotina hanê ne gotina min tenê ye li Almanyayê gelek peymangeh hene yanî înstitût hene mehed hene ku di vî warî dikar dikin bi taybet ji bo ew kesên ku hatine Almanyayê û zimanê wan yê dayîkê ne Almanî ye çi penaber bin çi ew kesên ku bûne Alman jî û ew lêkolînên hanê dibêjin ya baş ew e ku dê û bav li malê bi zarokên xwe re bi zimanê xwe yê dayîkê biaxivin. Çima sedemê dibêjin yek ji wan sedema ew e ew dê û bavê ku hatine vê derê Almaniya wan ne baş e û dema ku bi zarokên xwe re bi Almaniyeke şikestî diaxivin ew Almaniya şikestî ya ku cana jî kişandina lêkera yanî komûnîkasyona lêkera tasrîfa lêkera ne baş e cana jî cihê wan di hundirê hevokê cumlê ne baş e û dibêje zarokên wan fêrî wê Almaniya şikestî dibin û ew Almaniya şikestî dibêje bi zaroka re dimîne. Ji ber çima bi zaroka re dimîne zarok deriya têkiliyê fêrî zimana dibin yanî zarok bi axaftinê bi şorkirinê bi dengkirinê fêr dibin dema ku diştexilin bi xelkê din re mirova re didûdistînin zarok fêrî zimana dibin. Zarok bi dan û stendinê bi têkiliyê fêr dibin. Ev aliyê din dibêjin derbirînê wan zarokan kêm in ji ber ku dê û bavê wan derbirînê wan yê zimanê Almanî kêm in yanî tebîratê wan kêm in ji bo wilo jî derbirînê zarokên wan kêm dimînin û xweşik nikarin hestên xwe derbibirin. Dibêjin lê heger ku dê û bav li malê bi zarokê xwe re bi zimanê xwe yê dayîkê biaxivin zarokê wan fêrî derbirînên baştir dibin, fêrî zimanekî xurtir dibin, fêrî hevokên zehmet dibin û dibêjin dema ku mezin bibin yan jî hêdî hêdî fêrî zimanekî din dibin dibêje ew derbirînên wanî xurt ew zimanê dayîkê yê ku fêr bûne dikarin pê fêrî zimanekî din bi awayekî xurt û birêk û pêk bibin. Ji bo wilo jî axaftina li malê bi zimanê dayîkê gelekî giring e. Ev aliyê wê din jî heye yê ku neteweya te çi ye? Ev meseleya neteweyî yan jî mijara neteweyê gelekî giring e ne ji bo tenê Kurdan ji bo hemî miletan ji ber ku zimanê te beşek ji nasnameya te ye û ew nasnameya hanê dikare sibe heger ku ew zarokê hanê fêrî zimanê xwe nebe fêrî zimanekî şikestî bibe dikare sibe ziyanê bigîne derûniya wî mirovê hanê. Ji bo wilo jî heger hûn bixwazin bi zarokên xwe re alîkar bin li malê bi zimanê wan yê dayîkê biaxivin hewl bidin zarokên xwe fêrî Kurdiyeke baş bikin bi wan re biaxivin gelekî li ser gelek mijaran biaxivin bi wan re rûnên ev gelekî giring e û ji bîr nekin jî ji bo vê yekê û ji bo xurtkirina zimanê we û yê zarokên we jî kursên min yê zimanê Kurdî her dem hene.